Ji Mosilê rêz û silav. Bangeşeya hilbijartinên encûmenên parêzgehên Iraqê ye û li vê parêzgehê jî germ û gor e. Her kes ew bi kar û proje û planên xwe û parta xwe û we dîsan çendîn dirûşmên diyarîkirî bangeşê ji bo bidestxistina dengderên sinorê vê parêzgehê dike. Ji bo vê dîdarê jî yek ji kurên Şingalê bi xwe ku bi xwe jî niha di awareyiyê de ye û êş û janên awareyan baştir ji her aliyê dî dizane ku ew jî Reşîd Hisên Qasim kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê ye bo Encûmenê Parêzgeha Neynewa di gel min de ye. Gelek bi xêr bey kak Reşîd. Sax bî mamoste. Eger zêdetir xwe bo dengderên xwe, bo wan dengderên ku hêşta aware ne, bi saleha sale di nava xêmeya û kempan de ne, li sinorê parêzgeha Mûsilê zêdetir xwe bidêye naskirin. Gelek memnûn. Ez Reşîd Hisên Qasim im, ji hêza Simoqê. Kandîd min ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan jimara wê 197 e û teselselê min jî 31 e. Ez min bakaloriyosê li Ilûm Riyadiyat û nika ez talibê majistêrê me. Baş. Kak Reşîd, berî ku em behs li pisporiya te bikin, kêşeyên perwerdê û xutabiyên Şingalê bikin, kêşeyên nava Şingalê bi xwe jî bikin, hindekê em li ser kar û projeyên te yên dî ne bi tenê bo Şingalê, bo Mosil û dewrûberên wê hemiyê baxivin, bizanin we çi proje hene eger hat û bibine cihê baweriya xelkê. Ew ez wekû kandîdekî genc a tekîd yanî fokusê min wê bête ser gencan. Em hewlê bikin yanî ew qita xas şolekî bo van genca bibînin. Hûn dizanin rêja betaliyê gelek e yanî li Mûsilê de, li parêzgeha Mûsilê xirê de û bi taybetî li Şingalê jî. Vêca em hewle bikin em rêka vî encûmenê parêzgehê heke Xwedê kirin û çûne wêrê em şolekî bo van heke qita xas heke em neşên hemûka qitayê hikûmî jî teyîn bikin em qita xas ew bikin. Îhtîmameke zîdetir em bidine werzişê, rêyada li vê minteqê jî bo gencê di me gelekê ye kêm e. Qitaê sehî çê dibêt li nav Mûsil de piçekê baş bêt bes dewrûberê di Mûsil yanî gelekê xerab e wez'ê wê. Em hewlê bikin yanî wekû misawî li hemû cihê qeza û nahiyê û komelgehê di tabiî Mûsil li wan jî qita xas em piçekê bikin. Nuqteyeke dî jî me heye min a ziraî yanî Mûsil ew berê digot ne selet el Iraq yanî ew zirae gelek gelek wê beropaş çûyît. Em hewle bikin bi rêka vî encûmenê parêzgeha teb'en li dîv ew selahiyetê dike meclis heyîn ka mesela em çi karin bo vî qitaî jî bikin em dê qitaî ziraî jî piçekê tetwîrê bidê tê demê felaha bête kirin demê wizar'ê me bête kirin li vî qitaî jî de. Baş e. Pêşveçûna kertê taybet, rexsandina delîveyên karî, peydakirina delîveyên karî bo genca pêdivî bi aramiyê heye. Di demekê de ku hêşta ketwarê Şingalê ne aram e, grûpên bêjin neyasayî lê hene. Hindî çend karê serweyek in ku yekemcar aramî û emniyetê îstiqrar bikin bo ku kertê taybet bişê tu li wê dirê jî kar bikit û pêş ve biçit û ew delîveyên karî ku armanca we ye hîn birexsînin, hîn bişên bi dest ve bînin. Tekîd wez'ê Şingal yanî cêwaziş hemû qeza û nahiye û êteke bi ser parêzgeha Mûsilê ve. Em hewle bikin bi rêka encûmenê parêzgeheke li wêrê çêbût em nuqta ewlî îdareyeke bo Şingal bînin. Heke ew îdare bo Şingal hate danîn tekîd ew îdare dê mihewle ket wez'ê ayê Şingalî emnî aramtir bêt. Ew quwatê Iraqî yanî seyterê ser bikin ka meselen îtifaqiye bêt ka şirta şirta mehelliye bi tenê li nav Şingal de bimînêt. Êdî tirê dewrûberê Şingalê bin. Heger me ev wed'ê aram bo xelkê Şingal bo devera Şingal ve aram. Hemî xalê tenê xwe di nava rêkeftina Şingalê bi xwe de dibînin. Hindî çend pêdagir bîne ser cibecikirina naveroka wê rêkeftinê bi xwe. Tekîd xelkê Şingal gelekê çaverê vê rêkeftinê ye. Heger rêkeftin hate cîbicîkirin ev xalê teke me gotîn hemû li dîv wê dê yek yek dêne cîbicîkirin. Yanî îdara Şingalê ye dora wez'ê emnî baştir bête ev polîsê di me dê teîn bin li wêrê ew dê xwe bi xwe himaye xwe kin. Yanî yek ji nuqatê cewherî heke em şû li ser bikin. Hêzên pêşmerge ye. Aha hatina hêzên pêşmerge tekîd ew yanî wez'ê Şingal heger ew rêkeftin hate cêbecîkirin hêzê pêşmerge û cêşê Iraqî bê şirte li nav Şingal de bimînit. Tekîdî aramiyekê di Şingal. Wextê aramî Şingal çêbût, a tekîd ew mistethmir bêt ka qeta xas bêt dê li wêrê rehetî şûl ket, ew dê teleb ket wê li wêrê şûl ket. Yanî bo me ev dê bête delîveke kar bo gencê di me li wê dirê evê dek eve çend sala li hîviya yan teînekê yan hîviya şûlekî ne yan ji ber wê yekê gelek genc ji me Şingal wê rûyê xwe dayîne dervê welat. Bi ca ger delîvê karî hatine vekirin li wê derê. Û ev qita xas hate wê kirin û misaedeş qita am jî re yanî telbê bikin teyînatê me jî hebin li qita hikûmî bes ew ne li dîv yanî jimare êd xerîca êd meahed û kulliyatê me şingal in. Heke qita xas jî jarî wê kir tekîd gencê me dê xwe berdê xwe vegirin. Baş. Neh sal e tu bi xwe yek ji wan kesa ye ku di jiyana awareyiyê de, di bin xêmeya de, sirr û serma zivistanê û germa havînê de. Hêşta aware ji bi hîvî ne ku li cih û warên xwe vegerin. Lê hêşta ew ketware nehatiye bercestekirin, bijin amadekirin ku hemî aware bişên vegerin. Hindî çend kar li ser vegera awareyên Şingalê dikin ku bi sedan hezar hêşta li sinorê parêzgeha Duhokê bi taybetî û Hewlêrê jî di awareyiyê de ne. Ew awarê di me nuha kes nîne ke nevê vegerê ser mal û milkê xwe û minteqa xwe û erdê xwe. Ew awarê ji wan sebeb heyne. Gelek ji sebebat yanî çêdibêt ya ewil çêdibêt emnî bû nuha ya iqtisadî ye yanî delîvêt karî wêrê nîn weke nuha me behs kirî. Ji ber çi delîvêt karî nîn çêdibêt ev wed'ê Şingal musaedê neket yanî çi xelkê çel wêrê meşarî'a çêbike nuka. Bi cih heger ev rêkeftina Şingal bêt heger îdareyek bo Şingal hate danîn nuqta dîtirê ya reîsî ew e heger îdare hate danîn û melefê tewîdat e. Qerebûnkirina xelkê Şingal yanî xwe heta niha jî eva deh û nêzîka deh sal e kes ji xelkê Şingal qerebûyê xwe wernegirtiye eva kel 2014 bi serê me hatî. Bi cih ev yek ev jî bête nuqatek jê di bernameyê me yê întixabî ne û em demê ê xelkê xwe bikin û tewîdatê xelkê xwe bi hewlê bikin bi dest xwe bibînin ev xelkê me. Heger ev nuqat her nekirin tekîd xelkê me yê aware dora ew ê telbê ke careke dî bizêviriye Şingal. Bes el vî wed'î de bêt ew bi xwe Yanî ew niha dikarin çi bes nevên yanî. Me behs kir ku tu bi xwe ji yek ji wan awareyanê renge pitirê tu êş û janê di xelkê dizane. Boçî tu yek ji wan bi xwe yê heta nûke te neşiya tu bizivire? Rêgirî çi bûne? Xwedê weke niha ev nuqatên me vekî ez jî yek ji wan im heke em çaverêyî van tiştayî ne. Ev nuqatên heke niha me gotîn îdarek bo Şingal bê vekirin, tewîda xelkê Şingal bête kirin, wezî emnî baştir bêt. Ew wezî emnî baştir bêt. Yanî şûl li wê rê bête kirin, ev gencê me çi li wê rê şûl bo xwe bikin. Eger hindekê em ser bisporiya te bisekinin min pêştir jî behs kir qutabiyên Şingarê yên ku aware ne di awareyiyê dan in, mamostayên wan e, kertê perwerdê bi şêweyekî giştî gelek arîşe hene. Heta ew xelkê ku zivriye Şingarê bi xwe jî weke pêwîst xizmeta kertê perwerdê nehatiye kirin ku ew bişên xwendina xwe berdewam bikin. Çendîn sal e tu di nava vî kertî de yî. Çi proje dê we hebin bo kertê perwerdê? Tekîd ew e ew xelkê Şingal yanî eva çend saleke yanî bêbehr bûn ji hiseda xwe teînat e. Teînat bo xelkê Şingal nehate kirin. Ji ber vê menkubiya Şingal diviya hisedeke zîde bo vî kertê hatiba kirin bo Şingal xaseten. Çê divêt Mûsil wekû Şingal ne mihtacî van mamosta bêt. Mûsil teînatê xwe birîne yê Şingal mayîne. Yanî niha muhadirê dime Şingal Ev çend rojeke izrab kirîne dewamê nakin ji ber heke teyînat nînin. Di cih heke mamostayê me hatibane teyîn kirin. Jimara medarisa çêdibêt eva deh sal e yek medrese jî Şingal nehatiye çêkirin. Belê. Reşîd Hisên Qasim kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê bo Encûmenê Parêzgeha Neynewa zor spas ku tu digel me de bû. Belê bînerên hêja û xweştivî bi vî awayî hemî part û aliyên siyasî germeya bangeşeye ji bo Encûmenê Parêzgeha Mosilê. Dîdar û kar û projeyên me ji wê ku Kurdistan 24 di nava bangeşê de berdewam dibin. Bimînin li bin çavdêriya Yezdanê Dilovan.